Hevseroka Dîwana Meclisa Demokratîk a Gela Demokratîk li Mexmûrê Nûdem Yeman destnîşan kir ku bi aktîvbûna komînên wargehê wê hemû pirsgirêkên gel çareser bibin. Sîstema ku Rêbertî danî heta roja me îro wek gelê wargehê ku em ser dimeşin yek ji sîstema Rêbertî û felsefeya ku Rêbertî bû. Di nava wê sîstemê de bingehekê xwe herî esasî em dikarîn li ser bisekinin bingehê wê ku komîn bû. Heta roja me îro jî her tim Rêbertî bal kişandiye li ser çima girîngiya komînê heye, çima em li vê li ser. Dîrokê de gelek nimûneyên vê hene, gelek sîstemên ku xwe xwestine bi sîstemê Komîn ew bikin, xwe birêxistin bikin. Yek jî ji wan Komîna Parîsê ye. Çiqas demeke dirêj jî nekarî xwe ser lingan bigire. Lê hewldanên vê milê de tecrûbeyên ku ji wir jî hatiye jiyankirin, bêguman Rêbertî weke xetekê daye diyarkirin. Niha jî weke gelê wargehê bi manîfesto herî dawî hatî, bi perwerdeyên ku weke wargeh li ser dîtine, Hatin we astê ku bê komîn jiyan civakbûn nikare be xwe bide jiyankirin. Wargeh aktîvbûna komînan were destnîşankirin wê hemû pirsgirêkên civakê wê hemû em bêjin tiştên ku di nava civakê de diqewimin yan jî em bêjin ji bo tiştek lazim be ji bo mihelekê An jî ji bo kesekê, malbatekê wê destpêkê bi komîna xwe re parve bike, wê pirsgirêkê xwe destpêkê bi komîna xwe re parve bike. Her ferdekê vê wargehê, her kesê ku di nava wargehê de jiyan dike û hevpeymana ku wargehê qebûl kiriye civakî, wê endamê komîna xwe be. Wê di nava komîna xwe de xwe bikaribe îfade bike. Wê her çend meh civînên mehelan çêbibe, wê komîn xwe birêxistin bike, wê pirsgirêkên xwe nîqaş bike, wê pêwîstiyên xwe nîqaş bike. Ev ne hemû êdî wek derfetekê ji bo gel bikaribe xwe li cihekê de îfade bike, ji sîstema ku em bêjin ji jor têtin dîrek li ser gel ferz dike ne wisa, ji gel biryarên ku derdikeve, tiştên ku ji gel êdî derdikeve wê hêdî hêdî ber bi meclisê ve biçe. Yanî mirov dikare bêje bingeh êdî wê ji civakê, ji komînan, ji komînên biçûk yên ku di nava mehelan de ku hatine avakirin ê li ser wê esasê êdî sîstem bêjin biryar û ku tiştên ku derdikeve wê gel bi xwe biryarên xwe bide. Li şûna ku em bêjin çar pênc kesên ku.